Li Midyada Mêrdînê xwendekarên Lîseya Meslek û Teknîkê bernameya Helbestek û Stranek li dar xistin. Armanca bernameyê moral û motavîsyana xwendekaran bû. Bernameya xwendekaran gelekî hat ecibandin. Bir şiir, bir şarkı dinletisine hoş geldiniz. Uzun ince bir yoldayım. Xwendekar yeko yeko derketin ser dikê. Hinekan ji wan stran gotin. Ağlama mazlum babam, ağlama naçar. Hinan jî helbest xwendin. Günlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en Ev dîmen ji bernameya helbestek û stranekê ya li Midyada Mêrdînê ye. Şakaklarıma kar mı yağdı? Ne var? Benim vallahi... Xwendekarên Lîseya Meslek û Teknîkê ji bo moral û motîvasyonê bernameyeke taybet organîze kirin. Xwendekar, mamoste û malbat tevlî bernameyê bûn. Eşsiz lamba, hem Kanlıca'da hem Midyat'ta. Di çarçoveya bernameyê de xwendekar derketin ser dikê, helbestên xweş xwendin û stranên xweş gotin. Bername me ji bo öğrenciyê me ku sosyal etkinlik ji bo ku baxê we mektebê werê girêdan hij mektebê bikin helbestek û şerqî ji xwe re gotin. Etkinlika me nav Xwedê nav Xwedê zehf xweş bû. Wilo me bêhna xwe fereh kir anî me wilo duyguya xwe çêtir me fêm dikir. Yê wilo siqintiya we heyecanê heyîn bi xêra vê etkinliyê piçkî dilo heyecana xwe kêmtir kirin anî. Wilo. Me mekteba me bi xwe çêkir. Di wextê sinava jî bû. Ji bonî me eğlencelî çêbû. Ji bonî hevalê me min jî şîir got a rewa de. Ji me re jî xweş bû, ji hevalê me re jî xweş bû yanî. Beni sevmiyordun, bilirdim, bir sevdim var. Xwendekar wê di rojên bê de jî çalakiyên bi heman rengî bikin. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek, yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.